ایوار باش تماشاوان هجا ایرو 19 حزیرانه ساعت ما 7:30 بلتنا ایواره بلتنا سرکه دست بیدکه پیشه من برای خوب بدن آخافتن سروک رجب طایب اردوان 15 حزیرانه بینن بیراخوه 15 حزیرانه ده حب نامزد شارداریا استانبول بینان یلدرم و اکرم اماموğlu bu hatmun cem hevdu. Tabi moderatörya wanji İsmail Küçükkaya kırbu. Beriya ve ki ko peşiya ko evverin cem hevdu 15 Haziran'da da hanek guftugô jî derketin hanek wek bejin haber jî derketin ko yek jwan ew bu ku wek bejin İmamoğlu ve ki gote pırsan Binali Yıldırım pırsan ji wek bejin İsmail Küçükkaya xwastiye. Le Küçükkaya ve ki derwande. Peşte ve ki ko îro هنک دیمنین ین کوچکیا و اکرم اماموğlu درکتن جمع هفدو کو 45 دقیقان بریا وشانه به هفدور هفتی تنکینه لوتلکی سروک اردوان لسانجاک تپیا İstanbul'e aha bertek nişanı ve ekeda Erdoğan gote ku 45 dakika به هفدور رونشتره gote ev çi be hürmetiye ev çi be ahlakiye ev çava tşkiusa çedi be امبری خوددن و مسئله و آخافتنین اردوان مودراتور و نامزد CHP تین جمع هف و لسر پرسان خبر دادن و چی جان پرسان بپرسه و چا برسو بده یا تشتکی و ساقت چید به اف چه به حرمتیه اف چه به اخلاقیه سروک رجب طایب اردوان لسانجاق تپه خبر دا دروژوا ویده هفدیتنا مودراتوری و شانا هفپار اسماعیل küçükkaya و نامزده CHP اکرم اماموğlu هبو Erdoğan bütündi bertek nişani و anda baş başa görüşmüşler. 45 dakika tane her duyan به هفره پیویه دیک اوده ده 45 دقیقه مانه و او یک به دیمنان هات اثبات کرن لی امل دجوی روشه چه بجن توی مودراتوریه بگی توی درکوی پروگرام تلویزیونه و بریا پروگرام توی پرسان بدی نامزده CHP ما تشتکی وسط به دروژوا اردوان ده نقاشا حقارت دیال دیجیوالیه اردوی جهبو گوت پشتی هلبجارتنه هم والی هم جی پولیسین وظیفه‌دار و گلیه وی بکن Bu adam ne dedi? İt dedi. Hatırlıyorsunuz değil mi? جامر جوالی اردی را چه گوت کوچک دوره دره وکر گوت منجه را وصان نگوتیه هیچ نامزد وصاد بشه حقارت و چیره موساد که گل وقتلوی مقام رونه و چپ که ون حساب کن از دبیجم خود استانبولش فلاکته که وصا محافظه بکه سروک رجب طایب اردوان پشگریا سروکی گشتیه بریه HDP سلاطین دمیرتاشا جبو اماموğlu جرخنه کر کل لحبسا ادیر نهگرتیه CHP adayına destek ya Kandil'den geliyor. پشتگریا جبو CHP یان جدر والد تی یان ج قندیل تی یان ج سروکی گشتیه بریه پارتیا سلو تی سلو چه دبیجه بلا دنگ بدن CHP قندیل چه دبیجه رای بدن CHP گلو برای منین کو دنگ ددن CHP و رای بدن وان کسان کو به ترور را حرکت کن محمد مرسی وزانه کو سرکوماره یکو هاتبو هلبجارتن یه مصری بو لی به داربیا سیسی کتبو گرتیگهه چند ساله جدی گرتیگهه دایه هنک لسر مرناوی نقاش درکتن یک جوان نقاشان جی ایرو سروک اردوان گوته سروک اردوان لسانجاک تپه لسر وفات محمد مرسی خبر دا گوته کو از باورم مرسی hatiye kuştune. Muhammed Mursi evet mahkeme salonunda مخابن محمد مرسی لمحکمه 20 دقیقه العرضه تجوزه لور کس ناچه هاواراوی لو ما جی از دبیجم مرسی به اجلا خوان نمر او هات کشتن از و صباورم هلبت ام پیواجو بشوپینن و تعقیب بکن جبو دولتا مصری لمحکمه ناو دولتی به دارزاندن چه حوجبه امی بکن از بانگی تشکیلات هفکاریا اسلامی تکم وظیفه خواه بلا بینجی لپیش ما جوینا جیبیسته هیه لورجی امی قالو بحثاوه مسئله بکن از دیمنین Küçükkaya benim serekranı ve İsmail Küçükkaya. Go namzede ittifaka millet u şaradariya bajarı mazına
İstanbul Ekrem İmamoğlu moderatörya veşana taybet ya İsmail Küçükkaya hatibun cem hevdu bi Binali Yıldırım'la. Li Taksim'i li oteleki ev dîmen berketin beriya veşanı sê roja. Civîneka taybet kirine pêşiya weşanê ku nîqaş ser vê yekê hebûn xeber jî dabûn gotibû ku ez ê tenê bi telefonê wan re xeberdim ku evê yekê jî Numan Kurtulmuş bêguman dibêje û her wiha vê yekê jî pesend dike em dibêje min pêra xeber daye gotiye ez ê wan re hevdîtineke bi tenê bi telefonê lê ev dîmen ev dîmenên İsmail Küçükkaya diyar dike ku 46 deqîqeyan bi hevdûra rûniştine ka ew dîmen çawanin û hûrgiliyên bi vê rengê re bêka çi derketine holê kam hevdûra temaşe bikin. Ekrem İmamoğlu ile 3 dakikadır 5 dakikadır. Derket holê ku namzedê İttifaqa Millet yê şaredariya bajarê mezina Stenbolê Ekrem İmamoğlu û moderatörê weşana taybet İsmail Küçükkaya beriya weşana taybet ya bi namzedê İttifaqa Cumhur Binali Yıldırım lel Taksimê li otelekê civiyane. Ev civîn bû rojeveke giring. Niha jî dema hevdîtina wan tê axaftin. İsmail Küçükkaya di weşana Kanala Foxê de got ku hevdîtinê di navbera 3 û 5 deqada dewam kiriye. Ekrem İmamoğlu ile 3 dakikadır 5 dakikadır. Lê Ekrem İmamoğlu jî di weşana TRT xeberê de got ku hevdîtinê 15-20 deqa kişandiye û daxwaza hevdîtinê ji İsmail Küçükkaya hatiye. Arada bir konuşmaydı. Bir otelde sunumum vardı. Lê li gorî dîmenên ku nû derketin holê dema hevdîtina wan zêdetir e. Li gorî kamerayên ewlehiyê yên otelê Küçükkaya saet di 12 û 13 de ji lobiyê derbas bûye bi asansorê derketê qata 17. Saet di 12 û 14 de jî çûye ode İmamoğlu. İmamoğlu jî saet 1 û 9 de hatiye odeya ku Küçükkaya li wir li benda wî ye. Küçükkaya saet 1 û 55 de ji odeyê derketiye. Ev yek jî nîşan dide ku civîna wan 46 deqa kişandiye. Em meseleya Küçükkaya û ya İstanbulê em dînin vê derê em berê xwe bidin Qibrısê li Behraspî ku di nava heftiyê de ji bo lêgerîna ya Xaza ji bo lêgerîna petrolê Tirkiye û zane ku li Behraspî li gel wek bêjin ciyên ku hatiye peşîrandinê ciyê ku ji bo Tirkiye hatiye veqetandinê û ji bo ku ciyê ku Tirkiye tê dikare wek bêjin li wê derê gerînê bike. Fransa'yı, li parlamentoya Avrupa'yı, Emmanuel Macron, serokkomarê Fransa'yı tehdidan henek li Türkiye'ye kiribu. Li ser vê rageşiye, ya rageşiya Behraspî, Mevlüt Çavuşoğlu xeberda. Çavuşoğlu got divê em van çavkaniyên sürüştî parve bikin. Bi vî awayê li herêmê istikrar û refahê jî bi pêş bixin. Wezîr dest nîşan kir ku ji bo meseleya Îdlibê jî çareser bibe em ê hewl bidin wekî din jî bangewaziya wek bêjin li hevanînê her wiha kir Çavuşoğlu. Kam berê xwe bidin axaftinên Çavuşoğlu di derbarê hem Behraspî hem jî meseleya Îdlibê. Kıbrıs etrafında ve em çavkaniyên sürüştiyên li Behraspî û derdora Qibrısê wek sedema cuda bûnê nabînin. Em naxwazin ji hev biqetin. görmek istemiyoruz. Wezîrê Karên Derve Mevlüt Çavuşoğlu ji bo rageşiya li Rojhilatê Behraspî bi dawî bibe bang kir. Wezîr got divê xebatên sondajê li gorî hiqûqa navneteweyî bin. Birlikte paylaşarak Em dixwazin çavkaniyan parve bikin û bi vî şiklî îstikrar û refaha herêmê bi pêş bixin. Ya em dixwazin ew e ku hemû alî Rûm yewnan Ewropa planekê qebûl bike û mafên Tirkiyeyên Qibrısê jî di garantiyê de bin. Wezîr Çavuşoğlu li meclisê derbarê rojevê de axivî û behsa geşedanên li Sûriyeyê jî kir. Ji bo li Îdlibê çareseriyek pêk were hewl tê dayin. Suriye ile yakından ilgilenen Ji bo Sûriyeyê em bi hemû aktoran re eleqederin û dibin banê netewên yek bûyî de dixebitin. Ji bo li Îdlibê agirbest pêk were em hewl didin. Ji bo sazbûna komîsyoneke makezegoneke nû jî zêde nema. Ez bawer dikim ku di demeke Kurd dewê pêk were. yakın zamanda bunun ilanını yapabiliriz. Temaşevanên hêja li Trabzonê û zanin ku Arakliya Trabzonê mobeleteka wisa derkete holê ku evan dîmenên yên hewayî jenezên habînim ser ekranên we
5 کس دوی بوبلاتی دا 5 کس دوی بارانا گجدا جیانا خوش دستان 281 کسین کو د اکیبا لگرین و خلاص کرنه دانه نهال عراق یا ترابزونه خباتین خود دومینن لیج بوک 5 کسین کو وندا جی چک هیوی جی چک کم بو لسروی مسئله هم سلیمان سویلو هم جی پاک دمیر دو وزیر ایرو چون سردان عراق یا ترابزونه هم بچاوه خودیتن و ویبو بلاته بچاویا پیکاتیه هم جی د درباره وی که دا چی تی کرنه دوی چوره کرنه آگاهیان ستاندن ام بری خوددن ویبو بلاته عراقلیا ترابزونه آواهی هلوشیان ریو پر خرابون و دارجی خرابون لحیه چکتب بر راکرو بر لارالقلیا ترابزونه بابلات کمزن قومی جده کسین کو با آوا لحیه و چون جنازه 5 کسان هات دیتن جبو 5 کسین ونداجی خبات بین آفبرد دومن خبات جالیه اکیبه که پسپور آکوش 281 کسان پیکته دوام دکه دخبات آنده درون و فروک جیتین بکارانین 76 کسین کجبر لحیه لسر زنار و تعتان آسه مابون با آلیکاریا فروک آنهاتن خلاص کرن لحیا کوزنارین مزن ججیه خورا کرن زرارک مزن دار یانجی لحرما کوبوبلات قومی وزیر کارین نافخوی سلیمان سویلو و وزیر چاندنی و دارستان آن بکیر پاک دمیرلجیل کولین کر دوی د دمکه کرته او کاولا کولور کومبیا وره را کرن گاوا کاول برا کرن و بره عویجی و به همو ماکینه و اکیپمان تکنیکی لور جبو و دخابتن خباتین خلاص کرنه و لگرنه هم لور دوام دکن وزیر چاندنی و دارستان آن بکیر پاک دمیرلیجی گوت جبو با بلاتین بوی رنگی جاردن چه نبن و تفدیرین حوجه بین گرتن önümüzde دولت به همو سازین خو لوره ده همو بوبالتان ده دولت لبا گلی خویه ام جبو برینان درمان بکن لورینه جنها و پیداجبو حزازه که بوی رنگی جاره کدن چه به ام همو تودیرین هوجه بگرن انشالله ویجه ایرو پیدالوه هرم حزازه که وسا چه به زرارا لحیه بدرونان جهوایه چه ترخویا کر لنافچه ریاک و مرف کارو بمشن نمایه و حری و کورین مزن هر در تجی کرنه لحرم جبو کسین وندا خباتین لگرین دوام دکن شوا بازه ترمه در بکاران خواستن کو قرارگاه سررکانیه یعنی یا گنر قرمایه بدست بخن ایرو روژکا مهم هبو جبو دار بکاران کو 12 کس لبر قرارگاه یا سررکانیه شهید کرن یورتا سوح کنسیی که 35 اندامن وی هبون سردوزگر ایرو بریارا خدا یعنی گوته که او کسین که 205 شهیدین که لپازه ترمه دا جیانا خواه جدستان و شهید کتن 35 کسین که دا انداما یورتا سوح کنسیینه گو او مسئولین وان 205 کسانه دوزه دا 224 برسوچ هنه ایرو وقت بیشتر دعوی آوام بو کام بنرم برای خوب دنه به چه آوایی اف دعوی دوام کریه گو تعلق جی هر وحات داینه پلانا هری خاین آ تاریخا جمهوریت کرن 15 تیر ماه 2016 آن خواست نامبار گویدین سر فرمانداریات هسته که خواستن بارگه ها سررکانیه اشکال بکن 12 ولات پارێزین کولبەروان ڕابوون شەهید کرن دەربارەی دۆزاوان دەربەکاران و ئەندامین قاش و قۆنسەیا یورتا سولحێ دە ئێدی وەختێ قەرارەیە di dozê de 224 bersûç hene û di nav wan de endamên qaş û qonseya yurta sulhê jî hene. Vê qonseyê ew derbe bi rê vedibir û dozger got 35 endamên vê qonseyê mesulê şehîdkirina 205 welat parêzên wê şevê ne. Em berê xwe bidin operasyonên li nav welêt li dijî rêxistina terorî ev operasyon dewam dikin. Terörist Şerif Yakutê ku navî wî di lîsteya sor debû
لبیلیسی هاتبه تسیر کرنه لآمده تروریستک جی هاته گرتن لیزمیری جی 12 اندامن پککی کو جبو ایریشکی حاضری دکرن هاتم بنچاف کرنه هیزین اولهی الهر دره لوی دیگریان ناوی دلیستیا سورده بو جبو گرتناوی 4 میلیون لیره خلاتات بو دیار کرن قاشو برپرس قادان ناوینا PKK شریف یاقوت هات به تحصیل کرد. هیزن اولهیه د اپراسیون بناوی سردسته جندرمه شهید حاکان اشکدل چولترا بدلیسی در بکه گران ریخسنا تروری خستن. شریف یاقوت کناوی قد علی پلنگ بود اپراسیون ده هات به تحصیل کرد. هات تثبیت کرن تعلیمات هن ایریشن لآمد، باتمان، بدلیس، موش، علزیز و چولک ویدانه. لآمدجی اپراسیون هاتل دارخستن. هیزن اولهیه لمالکو و دشار تروریست گرتن. هات گوتن تروریست کناوی قد سرحده پروپاگاندای ریخستنه دکر. لازمیرجی لدیجی باسک جوانانا ریخستنا تروری اپراسیون هاتل دارخستن. پولیسان ادرسین گمانباران تثبیت کرن و بسر مالی وانده گرتن. 12 کسین کو حاضری ایریشکی دکرن هاتن بنچاف کرن. لگل وی درکت حوله کو گمانباران پشتگیری اکونومیک شدای ریخستنه و پروپاگاندای ریخستنا تروری کرنه. دو اپراسیونه ده گلک تشتین دیجیتال و belgeyin ریخستن جهاتن به دست خستن. اون آلا ترکیه دبینن لیل پشت آلی آلا بلچیکای هیه. ریخستنا تروری PKK کو اون زانن هری زیده اندامن ین ریخستنا تروری یا PKK Türkiye piştiği ile Avrupa'ya yen kuvan xodit ki yek jwan walatanajı Belçika'ya. Evcar derbeki li rexistine terörî xist. Du teröristên ku ji bo rexistinê insanan peyda dikirin ew yek bi operasyonekî hatin girtinê. Med i sig selv med hensyn til beskæftigelse og erhverv. Dozgeriya federal a Belçikayê di sala 2017 de li bajarê Liège derbarê rexistina terorî PKK'de lêpirsînda dest pê kirin. Li gor vê navenda mücadeleya li dijî terorîya yekîtiya Ewropayê li 5 devletan operasyona hevdemda dest pê kirin. Li Belçika, Avusturya, Fransa, Almanya û Swîsrê polîsan li ser hücreyên rexistina terorî de girt. Li Belçikayê du endamên PKK hatin binçav kirin. درکت کو او تروریست لهن دولتان د کامپان د پرورده بونه او جبو بر جوانان بدن ریخستنه شخولینه امورن سر مسئله عسکریا ببردل دلجنه گشتی ده یا مجلسی ده بشا اول وراسکرنا لشکری یا نو هاته قبول کرنه دلجنه گشتی ده دو خالن گلک گرینگ هاتن قبول کرنه لگوری خالا دما لشکریه کو 12 محبو او هاته 6 ماهان یعنی این عسکری 6 ماهان اول ترکیه وره کرنه لگوری خالا دنجی کو لشکریا ببردل لگل یاسای ده هاته درخستنه المجلسه بالسال ده هاته درخستنه افجار ev yasaya ya leşkeriya biberdel bu mayinde yani ciye xwagert idi ki bixwaze her sal bitkaribe askeriya biberdel ev bike tabi civin he devam dike ji ber ku 65 xal hene 65 madde hene 31 jwan he devam dike beri xod meclisi. AK Parti milletvekiller olarak bizler kanun teklifimizi verdik ve tam bir mutmain olarak اموکی پارلمانترین AK Partiye duazın ku peşniyaz bilhevkirineke xurt bikeve meriyeti. Bahazaran kes li benda veraskirina leşkeriya nû bûn. Di lejneya giştiya meclisê de sê xalên veraskirinê hatin qebûl kirin. Xalên girîngên veraskirinê hatin nirxandin. Li gorî xalên ku hatin qebûl kirin dema leşkeriyê da ket 6 mehan û leşkeriya biberdêl bû mayîn de. Dema xizmetê ji bo er û erbaşan 6 meh ji bo evserî û binevseriya cigir jî bû 12 meh. Li gorî daxwaza er û erbaşan piştî nirxandina pozîtîv a fermandarê wan dema mafê terhîsê bi dest bixin û pê ve li gorî hejmara ku wê Wezareta Parastina Neteweyê diyar bike dê xizmeta wan a leşkeriyê dewam bike û dê ev dem ji 6 mehan nezêdetir be. Piştrecî de terhîs bibin. Bi pêşniyaza komên AK Parti, CHP, MHP û İYİ Parti îbareya dema xizmet ya li gorî veraskirinê de ji 6 mehan nekêmtir bê hat zêdekirin.
Wextê leşkeriyê ji aliyê Serokkomariyê dê karibê heta 5 salan were dirêjkirin an jî kurtkirin. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Em wek CHP maqey naxwazin ku ev yasa derkeve. Na, em dixwazin. Em dixwazin bila ev yasaya leşkeriyê derkeve lê bila bi biryareke xurt derkeve. Li gorî xalên hatina qebûlkirin ji bo pîşeyan jî verastkirina leşkerî hat kirin. Mamoste li gorî hewcedariya Wezareta Perwerdeyê piştî leşkeriya bingehîn dê dîse wek mamoste peywîrê bikin. Mamoste dê li cihê peywîrê kincê fermîl xwe nekin û wê xizmeta mecbûrî nekin. Heke 10 sal xizmet kiribin, personelên emniyetê jî wê wekî ku xizmeta leşkeriyê kiribin werin qebûl kirin. Agahiyên kesên ku wextê leşkeriya wan hatiye jî dê bawayekî elektrînîk ji Wezareta Karê Navxweyî werin standin. Kontrola leşkerî dê her sal diyekê çilê de werê kirin û dê heta sûhiyekê kanûna heman salê dewam bike. Ji bo kesên ku dixwazin xênî bikirin, îmkan û debara wan zêde tune ye. Nûçeyeka xebereka yekî ji vê yekê ku 50,000 tokiyên ku li Tirkiyeyê ev konutên ku ya jî em bêjin malên ku têne çêkirine ew hê dewam dike. Tokî îsal ji bo hemû projeyan 16 milyar lîre ku pereyek evin da 16 trilyon lîre veqetan xebatên avêtina pişkê jî wê 21 tebaxê de werin temam kirine. Dê bi mîmariya berwar werin çêkirin. Kesên feqîr dê bibin xwedîxanê. 120,000 kes dê werin îstihdam kirin. Di projeya 50,000 xaniyê nû yên Tokyo'da xebatên înşaatê dewam dikin. Tokyo îsal ji bo van projeyan 16 milyar lîre bütçe danî alî. Di 5 mehên îsalda 5 milyar lîre heq kirin hattayîn. Niha 287 şantiye hene û di çarçoveya projeyan de wisa tê plan kirin ku 140 şantiyeyên nû werin çêkirin. Bi vê xebata înşaatê dê 120,000 kes jî werin îstihdam kirin. Tokyo wê di projeyên xwe de li gorî mîmariya berwarxaniyan çêke. Di projeyan de dê giringî bê dayîn çanda taxan. Di 5 adarê de projeya 50,000 xaniyê nû hat dest pê kirin. Heta 21 tebaxê wê di nav serlêdanan de xebatên piştgavêtinê werin temam kirin. Heta 2023 wê 250,000 xaniyê nû werin çêkirin. Ez ê dîmenekî wînim serekranên we ya rast vê dîmena ku ez ê niha bînim serekranê we hemû dinya xeber dide. Serokwezîra Almanyayê Angela Merkel ricifî kan bevdura bivînin çawa di ricife binêrin ricifandineka wisa ye ku yanî dinya qalaveyekê dike ku dê wek bêje dîmena ya di vir de xweştir xuya dike binêrin di ricife. Pispor zana niha ser vê meselên. Gelo çima Merkel di ricifî? Strese, westandine, tîbûne an tiştekî dine. Kan bevdura temaşa bikin. Serokwezîra Almanyayê Angela Merkel li Ukraynayê di merasîma pêşwazîkirinê de ji nişka ve ricifî. Ricifîna Merkelê li dinyayê bû meseleyeke girîng. Merkelê got ez tîbûm û loma ricifîm û piştî ku min 3 qedeh av ve xwarin derbas bû. Pispor jî dibêjin Merkel wê demê dikarîbû biketa erdê jî. Piştî dîmenan hin kesanî da kir ku ev Parkinson e. Lê ricifîna Merkelê nedewamî bû û loma jî Parkinson nîne. Em ê niha jî berê xwe bidin dîlana folklor vanê Diyarbekirê. Li Diyarbekirê şampiyoniya pêşbaziyê lîstikên geleriya Tirkiyeyê hate li darxistinê. Tabii hûn ê bêjin kî qezanç kiriye? Helbet Diyarbekir. Keman, def û zirnêlê de û tîmên folklorê yek bi yek derketin serdikê. Federasyona lîstikên gelerî îsal şampiyoniya Tirkiyeyê li Diyarbekirê organize kir. Pêşbazî li eywana çand û kongreyê hat kirin. Serokê Federasyona lîstikên geleriya Tirkiyeyê Suat Akso, müdürê spor û ciwaniyê Mehmet Demîr û gelek welatî beşdar bûn.
ji 4 aliyên Tirkiyeyê 23 tîmên ji hatî beşdarê pêşbaziyê bûn. Diyarbakır ser govendê yani şu ev 4 sal em dibin yekemîn. İja awqa sal jî çê nebûbû me got yani em awqa nava vî şê dane em nava vî şê dane hebek final bira yani Biral Diyarbakır be. Tîmên folklorê bi cil û bergên xwe yên mehelê hunerên xwe nîşandan. Di her lîstikekê de çîrokek di navbera tîmên folklorê de jî ji bo yekemîniyê hewleke mezin hebû. Wek eyda me yarışma me. Em dîlana xwe ez dikiş bo em keyfdîne. Em bo tişbay hatin em verde yarışma xelêzin em şampiyon bin em duvet newanî. Lîstikvan jî bi pêşbaziyê dilşad bûn û xwestin ku di şampiyonê de bi ser bikevin. Dixwazim şampiyon bibin, em xelêjê xwe were Tirkiye temsîl bikin. Folklor pir xweş e, tişkî pir xweş e yani. Kêfa me tîne, zamanê me dibe. Were. Lîstin jî pir xweş e. Bar Diyarbakır bu îsal jî dibe ku Diyarbakır be. Ademî dîs astengdareke 17 salî genceke ciwaneke. Lê Adem xeyaleka wî hebû. Bi salaya de hişî wî de derbast bû ev xeyal. Dixwaste ku wekî çetirbazan yani ew kesên ku bi paraşûtê xwe davêjin li ser geliyê botan bifre. Ah xeyala wî ev bû. Çetirbaz dilê Adem nehêştir. Ew bi xwe re firandin xeyala Adem jî hate jî. Wan hestên xweşik û şîrîn û delal kam hevdira temaşa bike. Adem İdîs portekî 17 salî ye û lingên wî seqetin. Adem kengê çetirbaz werin geliyê botan diçe ba wan û bi kelecaneke mezin li wan temaşe dike. Em sêrtê Beron Sporticilik Hava Kulübü olarak faaliyet dibînin. Havalê Adem me firand zef kêfayê xwe ji bû. Çetirbazan fehm kir ku Adem jî dixwaze wekî wan bifire. Harikasın Ulaş, çok güzel. Ji bo dilê wî xweş be gotin em ê jê re sürprîzekê bikin. Adem jî hildan cem xwe û pê firiyan. Adem abi İro ez be abi xwe sporcu be frame abi bu yana xoşani korbiyum bir spor bikem İro sax bin me keyf xoş kirin abi Ademê ku cara ewil bi paraşûtê firiya gelekî kêf xweş bû. Dîmenê wî jî gelekî xweş in. Em ê berê xwe bidin Batmanê navçeya Sasonê. Malûm e îdî heyama ya perwerdê xilas bû. Tabî gelek kursên ku li navçeyan li bajaran tê dayîne ew jî xilas dibin. Qaymakamtiya ya dibingeha navenda qaymakamtiyê da navenda perwerdeya gel Çatomê, Ademê, İşkurê ew kursên ku dihatin dayînê sala perwerdeyê xilas kirin. Tabî ki kurs çi dîtiye pêşanaya xwe jî vekirin. Binêrin li vir da û dibînin ku her wa herkes li vê daniye. Di vir da jî ew berhemên ku saleke ku perwerde dibînin wana her wiha pêşaneyeke wisa xweşik vekirin. Heyecan gelek hebû, kêfxweşî hebû. Kesên hatin wê derkê heyretman, şaşman ku ev heqa tişt welvan kursan çêkiriye. Kam berê xwe bidin Sasonê hestê wan çavbûne gele. Li Walêt xizmetên qursên ji bo welatiyan gelek çalakin. Li Sasona Batmanê heta niha 169 kurs hatin vekirin, di van kursan de 1076 kursiyer perwerde bû. Şest hab kursiyerê me îşkur em hem
یومیه ددنوان جه پاشتغی ددنوان برای کاردکن همجی سنت هو دبن د داویا سالا پرورده ده کورسیرین وان کورسان دستکارین خو پیشاندن و شاهیه پرورده دار خسته قرصه ده جلدروتن السناتلاريه ده حمو چشیده کونجی دبینن لسر örgüye ser filografi خيني ويكلي برچيكرنجي ما ايرو حميا بهفره سرگي خال فكر هم خوازن کو sürekli işe mehebe sürekli kursu mevekiri ve öğrenci varın şu kadar ştayım bebin halı kursu ve bileklik kursu ve hani farklı tişlerin çetkin hani Xuday var razı ve tev emek ve hani xira ve embusat tişlerin hindikir Raydaran dest nişan kir ku ev ji bo peşketna hizmetin bevi avayı her tim piştgirî bidin. Mesleki ve teknik kurslarımızda toplam 40 kurs açtık ve bu kurslarımızda da 677 kursiyer eğitim görmüş oldu. Malume dibistan ketin Batlaneyê û gelek bajaran jî zarok ji bo ku hînê Qur'anê bibin diçin kursan her wiha îsal jî alaqe jî gelekî zêde Bilirin zarok ev çûçek çawa hatine mizgeftine hînê Qur'anê dibin li Mûşê li medya da Mêrdînê kurs vebûn zarokan jî berê xwe da mizgeftan kam herin hem heyecana wan hem jî bêka ev kursê da çiqas zarok hene hûrgiliyên yên kursan bevdira temaşe bike. مکتب هاتن گرتن و جبو دین خو و قرآن هین ببین زاروکان بری خودان مزگفتن. اف درجی مزگفت چالیان آموشیه. مکتب من قاضیه تعطیل بو اجی ورن اجی هاتن قرآن کرسی قرآن دخونه. ام شفق نهادات جامعه جخاره قرآن هندبن. ام جبونا المال بوش نمینن دیم تمرا. سیس و نوادات جامعه درس خود دمینن. درس قرآن دمینن آره صورت تنفیذ دکن. مفتی باجر آلتین باز کرد دبیجه جغین قرآن زاروک دو قرصه دین خوشی هندبن. مالک یوم الدین. 2 saat Kur'an-ı Kerim ve manay Kur'an'ı saate kişi temel dini bilgiler kamceret vecin ibadet hayat-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem akaid mesela şart-ı iman içine şart-ı İslam içine zat sıfatı Xuday zati sübuti sıfatı servana zaruk öğretmeni hoşluk bisekinin. اف دیمنجیج مزگفت کم دیادا مردینه نه. گلک زاروک شبوهینی خواندنا قرآنی ببنتین مزگفته. زاروکین مدیادی دخوازن زاروک دن جورن مزگفته و هین قرآنی ببن. صراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم. والله قرآن خوشا ام قرآنی ام سیدارم دعلمن. دیام میشیانت قرآن خوشم جیم گوزه چم علمم. ایرو ام حتنا قرآنه ام تخوازن قرآن قدر خوشا ام تخوازن زحمو زاروگن ویدی. سیدای ماجی گلکی قنجا گلکی خوش بیجی. قرآن زال خوشا گرک ام بعلمینن یاستاتی لیجی ام تخوینن وقتا مکتب خلاص بوان ام تخوینن سیدا ماجی خوشک به ام بعلینن. أنا بخير قرآن بعلمن ديني خو پیغمبر خو تعالی میشکن بونی زاروکا جان بجنوا مالا و عايز دبیجن بلا مالباتن زاروکان جی پشتگیریه بدنوان كفروا سواء الرجام وهيفيا مجدي بابي وهيا جو اوجي مره يردم جيبن جو ام فيدو نما قصده ام جي كارب تشكي بوابدنا خوندن ام فيدك الوابكن ام وانا يولندرميشي جامعه بكنج بو تعليم قراني ام وانا ام تسليمي سيدالارا بكنج بو جوانا بعلمين قراني اف وظيفه هادي وبافو لرق جمتي خوستن قرصين قرآني وحيان هي تباغ 2019 دوام بكن